7 Hezîranê pêvajoya çareseriyê siyaseta Kurdî Partiya KADEP, Partiya Rehmetî Şerafettîn Elçî û mesele û mijarên di rojevê de tên niqaşkirin. Îro mêvanê nûçeyên sibê siyasetmedar Yüksel Avşar e. Yüksel xanim xêr hatin. Spas dikim. Ez berê her tiştî roja we Îro yekê gulanê ne wisa? Na roja we guhdara xêr be. Yek gulan bona karkera xebatkara cejina wan pîroz dikim. Îro ji xwe li gelek cîhan ji wê pîrozbahî bê kirin merasîm. Cîhanê jî pîroz dikim. Ewa yanî îro eydî em dibên, ewana bayram dibên, cenj dibên. Ez boyna cîhanê jî pîroz dikim. Belê, gelek spas. Karker îro ez bawer dikim ew ê ne Taksîmê ne yani jî nêzikê wan dera. Belê, nêzikê wan dera wê bibin. Nikarin here Taksîmê dilê wan dayîş dêşe. Rast e. Peki em bi 7 Hezîranê dest pê bikin. Gelek meseleyan em ê sohbet bikin niha Yüksel Xanim. Ji wan yek jî tabii KDP ye, 7 Hezîranê heye, pêvajoya çareseriyê heye. Ez dixwazim bi KDP piştî ku Şerafettin Elçî çû rehma Xwedê. Niha KDP çi dike gelo xebatên we çawa dewam dike li partiyê, partî wê çi bike? Ez dizanim ku wê nekeve ewkê hilbijartinê yani seçimê. Hilbijartinê nakeve. Wê destek bide kî? Wê qirarekî da? Ez dema seroktiya Şerafettin Elçî de rehmetli Şerafettin Elçî vira jî rehmetê dixwazim bo wî. Ez alîkara wî bûm. Ew çû rehmetê min alîkartî hişt. Serokê nû boyna partiyê çi kir çi nekir ez hoqayî yanî ez bêjim ki ez her tiştî zanim gişkî nû zanim ez tehmîn dikim partî jî top nekir ser hev di yanî tişkî nû çê nebû. Yani boyna partiyê na îtîfaqê nabêjim yanî boyna Kurda tişkî nû çê nebû. Yani dewsa Şerafettin Elçî xanê kir wira. Yanî me me zanibû ku Şerafettin Elçî çû, ev van karana jî sivik bûn. Me jî hişt, yanî me mêze kir Serokê nû re em tevî ez xwe dibêm, boyna xwe dibêjim. Karekî delal dikim çê nekim. Boyna wê jî ez dûr sekinîm. Ama naga meclisa partiyê da me. Meclisa partiyê da me. Tabî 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 tabî. Meha vê mehê jî nehê mehê de ewa me heye. Civîna me heye. Em dikin civînekî bikin boyna kî dikin çi bikin çi nekin. Yani em destegê bidine kê nedine kê. Yani wehî qerar nedaye wê demê ji bo 7 Heziranê. Na na yani herkes serbest e. Kî dikare dide kê dide ama em ew mesela yani eweke nû Qerareke nû em kim bidin. Bilê. Yani bidin em bidine kê nedine kê. Çünkü li mesela yên partiyê wisa hene ku destek wê destek bidin HDP'ê. Partiyê wisa hene ku mesela destek bidin Hak Parê. Erê erê erê. Tifaqek wiha çêbûye çünkü. Erê erê hûn zanin. Destek bidin AK Partiyê jî hene. Ez zanim ez gişkî zanim. Hûn zanin kî yani ewa me bingahiya me fire ye. Yanî mezin e em KDP hebû berê hûn zanin nav Kurda da. Em ew dewama yani ew wan in. Yani ew wan boyna fikrê wan ser fikrê wan em dimeşin. Vê gavê jî yani Kurd gelek Kurd hemû Kurd fikrê wan ser me ne. Ema mek firayetî nekir xwe em Ew mezin nebûn, bilind nebûn. Partî mezin nebûn. Bilind nebûn. Yani awa problema me aborî bû. Yani şênî nebû. Şênî me hemû Kurd dora me ne. Tên, diçin, tevê me ne. Boy me dimeşin ama aborîtiya me zef tune bû. Me jî çîçik em piçûk man usa xanê dike ama piçûk nînin em mezin in. Yani dû me hemû Kurdê berê, Kurdê niha, Kurdek fikrê wan ser HDP'ê nîne, ser nizam Hakparê nîne, ser me dimeşin. Pirsê me jî boyna wan muhim e. Yani dibên KDP ya KDP'a berê hûn zanin yani ez bawer dikim nêzikiya 50 salî berê. Belkî ji daha fazla. Vê çaxê ew fikra fikrê wan ew bimirin jî em bêjin kî mirine kozî kulfetê wan ev dikin. Ez mesela ewê dabûm Mêrdînê bûm. Em çûn Kiziltepe. Wan derana hin karê me hebûn. Min mêze kir yanî şêniyek berê fikrê we KADEP ser wî fikrî mane. Peki piştî Şerafettin Elçî xebatên KDP piçek sist bû? Yani niha... Çito sist bû? Yani Xwedê rehmet bike Şerafettin Elçî ew dikir. Yani aborîtî yani dest çişkî ew dikir wira fire dikir. Dûyê jî hindik xeyîdîn yani em nebêjin hiştin. Yani fikir fikir e. Yani merî diçin fikir dimînin. Merî ew e. Yani her kes dimire. Kes namîne ama fikir namînin. Tiştek dikin dimînin. Merî ser çi bike ser wê diçe. Yani fikrê me karê me dîsa usan e. Ama serokê nû tişkî sist girt. Ez usa bêjim. Belê. Peki em werin ser seçim tabi heftê Hezîranê hilbijartinê niha gelek muhîm e bi taybetî jî ji bo çareseriyê ji bo aşitiyê. Belê ji bo ku ev mesele bê helkirin çareserkirin do jî tabi heyeta HDP li meclîsê Sirri Sureyya Önder got Yani belê maseyek heye lê belê. Go me fire kir mase. Masek me çê kir go İmraliyê de ew ê wî jî da. Yani Kesek tune ku çend çend santîm çêkiriye ama go her tişte go ser sandalye kes tune. Ewa ew baş Ew pirsa pir baş. Peki KADEP yani win wek partî fikra we çi ye li ser vê meseleyê meseleya Kurdî? Yani ez qala beyannama wan bikim çişkî musade bide. Kerem kî. Ez dixwazim qala beyanname wan bikim. Beyanname ka ku wana çêkirine. Beyannameya HDP qesta we ne wisa? HDP erê. Ew beyanname çêkiriye zanin qala çi dike çi nake hûn jî mîna min zanin. Yani termolojiyê wî her tiştê wî hilbijartin bona hilbijartinê beyannameyê de qala jina kiriye. Qala demokrasî kiriye. Qala cûcika kiriye. Qala Filistînê kiriye, qala Kibrisê kiriye, Cyprus. Qala Kurda jî Qala Kurda qet û qet tê de tune. Yani tu bêjî kî zerreyê misqal tune. Yani dikare qala zimanê xwe bike. Qala ziman kiriye, bira qal kiriye. Ya tişkî nabêjim. Ev problemek e. Beyane ama beyannameke zef baş e. Çito baş e? Boyna Ewropa Dewlementê Ewropayê boyna dewlementê netewî pir baş e. Yanî merîkî ciyê usa jiyîn bikin tiştê baş gotiye. Ema Kurd problema Kurda tişkî din e. Kurd dixwazin. Peki proje ev nebû. Projeya HDP'ê jî bila bibe partiya Tirkiyeyê. Hemû Tirkiyeyê temsîl bike. Proje ev bû ji xwe. Ez kim bê me wira. Naga termînolojiyê xwe jî ser çepê, ew ê çepê çêkirin. Yani çiqa biçûk û navê dengê wan tune bû çep Partiyê çek yanî ez hîzbê çep hebûn tevê wan ew kir. Yanî hilbijartî bona hilbijartînê hatin rex hev. Belê belê. Bo yanî neçûn Kurda ra negotin partiyê Kurda, rûspiyê Kurda, mesela ewa Kurda da nav Kurda da kî baş tê naskirinê. Pirsa wê tê gudarkirinê. Yani nehatin qedê Mesela ya hatin çito hatin. Bira bêjin ki çûne. Bira bêj çûn hevdi dîtin. Millet bêjin wisa bêjin. Yani Erê bira bêjin çûn hevdi dîtin. Tişkî ha boyna Kurda nekir. Gere bikra. Çima bikra? Hûn zanin kî Rojhilata Navîn da şerekî giran DAIŞ'ê hanî ser Kurda. Şerk hat ser Kurda yanî va cînarê me kesekî arîkariya me nekir. Em tenê nav nav xelkê de man. Em ki dibên hindik dibên emperyal, hindik dibên nizam dewlementê xûnxar, kapîtalîst nizam çi. Merê berê ez jî çep bûm, min jî wisa digot. Ema me dît kî wan dewlementê xûnxar kî me gotiye, kapîtalîst me gotiye, nizam çi me gotiye, awana hat arîkariya me kir. Rojekî dora Hewlêrê DAIŞ'ê girt, tê de wira ew ma. Hikûmeta wira Asê ma. Asê ma. Got em ê çi bikin? Halê me dike çav e. Yanî nêzikiya wî kî hebû? Îran hebû, Tirkiye hebû, belkî ciyê din hebû. Alîkarî xwest. Kesek neçû. Tenê ma. Van emperyal, dewletek emperyal em dibên, awana hatin alîkariya Kurda kir. Hûn çima behsa vana dikin? Ve çima ez behsa, çima ez behsa, ha, çima min got, min çima got. Min got ez vî dibêm. Yanî Kurd federatif sistem dibe, nizam dibên demokratîk nizam çi navê wan çi dibe bira be. Ew muhîm nîne navê wan. Kurd gere yekîtiya xwe çê bikin. Ev mimkün e. Berê merî, berê merî nava mala xwe dibîne, paşê dora mala xwe dibîne, cînarê xwe dibîne. Naga nav mala min de problemek hebe, ez wê problemê çê nekim, têkim kanser. Ewa devamli jî bi rava îlaca melhema bidim ser, ewsa bisekine, wa problema problem dimîne boyna min. Peki mümkün e ev yekîtî yani? Weleh mümkün e. Çima mümkün e? Çito mümkün e? Naga hîzbê dîndar jî bira cem me dikin hebin. Hîzbê komünîst jî dikin cem me hebin. Hîzbê demokrat jî dikin cem me hebin. Hîzbê mîllîyetçî jî dikin cem nav Kurda de hebin. Ama problem ki bû boyna Kurda, Kurd dikarin boyna ewa xwe, menfaata xwe, yanî boyna jiyana xwe bêne rex hevdi, ev problem nîne. Daxwaz, daxwazê Kurda cuda ye. Yanî Kurdek heye dibêje ez tu tiştekî naxwazim, yek dibêje ez bi tenê zimanê xwe dixwazim, yek dibêje ez yanî federasyonê, yek dibêje ez xweseriya demokratîk, yek dibêje ez bila bila dewleteke serbixwe hebe. Yanî taleb û daxwazên Kurda ne wek hev in ku bira taleb, bira taleb wisa be. Îdeolojiya wan jî ne yek in. Yanî îro Kekê min î dela. Naga îdeolojî jî wisa be. Meşîn jî wisa be em bêjin. Hesreta dilê hemû miletê bindesta mane problema wan heyî. Belê. Boyna serîxatiya xwe. Yani boyna meşandina xwe. Boyna çito bêjim yani nefesa xwe rehet hildê. Boyna wî Kurd gere bêne bine cem hev. Alê hev di bis ez tişkî din dikim bêjim. Naga Serok Wezîrê Kurdistanê Serok Barzanî mesela wira ewek çêkiriye. Federasyon sistemeke xwe heye. Tu dibînî ez çend cara diçim û ez dibînim. Êzidiya ew danê. Yê dîndara Parlamenterê wan heye yani. Tabii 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 tabii. Namzetê wan gişka hene. Gişk derdikevin ku li derdê wan çi heye dibêjin. Problema xwe jî çêdikin. Tev hev jî dimeşin. Ê serê yanê cînarekî me ha demokrasiyê dûzanîkî diçe, rind dimeşe, însanê wan mutlu û mesûd in. Ê wê çaxê ger em jî mêzekin. Em jî bêjin ba boyna me bak çikî ça rind azad bûye. Peki niha temaşevanên me belkî meraq dikin. Yanî tabî gelek partiyên Kurda heye îro. Yanî KDP jî, Hak Partî jî, işte HDP jî, AK Partî jî dibêje ez jî partiya Kurda me. Yani ez jî ewqas deng û rey distînim ji Tabii tabii nîvî nîvî distîne. Belê. Û gelek partî partiyê Kurda îro çêbûne. Yani peki modela çareseriyê çi ye a KDP ya partiya we ji bo ku ev mesele bê helkirin, ji bo meseleya Kurd û Yani boyna KDP yani partiya me modela KDP, modela me em dibin federatif sistem. Yani federal sistem. Em dibin nav wê de problemê xelkê gişkî yê mîna hev bi. Mîna hev bimeşe. Zimanê xwe dikare xeber de. Derva da eva yani sistema mezin binê sistema mezin de ye. Em dibên tişkî wisa bo hinê Kurda daha ew e, avadar e. Ew yê din dibêjin em tiştê wisa naxwazin demokratîk cumhuriyet dibên. Hindikê din tiştê din dibên. Ema ez bawer dikim xênce HDP Partiyê Kurdê din gi federatif sistemê bo wê dimeşin. Yani ez xeber didim wan re em diçin tênê serokê wan re tev hev em tişta çêdikin civîna me dibe. Yani xeberdana me de gi federatif sistem. Hakpar, PAK, hindê din qala viya dikin. Belê. Peki hefte Hezîranê wê çi bibe? Win çi dibînin? Yani di hefte Hezîranê de wê tabloyek çawa derkeve? Li gor qenaeta we çi ye? Yani HDP wê bikeve meclîsê nekeve mesele tê niqaşkirin an jî rayên AK Partiyê wê çi bin, rayên CHP'ê çi bin? Wê ji xwe ji bo sîstema parlamenteriyê bê guherandin ev gelek muhîm e. Ev pir muhîm e. Boyna boyna yani mesela miletê bindest boyna miletê bindest eva pir muhîm e. Ez dilê eger dilê min bixwazî ez bêjim ez koalîsyon felaket e. Boyna yanî dewlê bona dewleta gişka yanî boyna me na. Me koalîsyon pir dîtin. Min jiyîna xwe de min koalîsyon dîtin. Koalîsyon baş nînin. Boyna îdarê, boyna demokrasiyê, boyna meşandinê, boyna aboriyê, aboriya dewleta. Koalîsyon baş nîne. Ez tahmîn dikim yani ez tahmînê xwe dibêjim AK Partî yê bibe ew yanî seçimê de hilbijartinê de yê ew ê xwe hilde. Eger kî dilê min dixwazî ez dixwazim HDP baraja xwe ew bike. Yani barajê derkeve. Zaten sed û yani 110 baraj eybe zaten. Tişkî pir eyb e. Yani ew destê meriya ez rêya xwe didim, tu destê xwe didî ser rêya min dibêjî nava nabe. Ewa tişkî baş nîne. Ez dixwazim yani derkeve wisa. Çim dû wê vandalîst dibin. Tiştê wisa em naxwazin çêbibin Tirkiyeyê de. Yani ne boyna Kurda, ne boyna Tirka, ne boyna Lazda, ne boyna Ereba qet boyna kesî tiştê wisa bira çênebin. Çim demokrasî boyna me her kesî ew e. Ferz e. Gere em boyna wê bimeşînin. Belê em dewam bikin tabi di vê navê de problemek mikrofonê bile hevalê me hel bike ez jî dewam bikin çima girîng e heftê Hezîranê hilbijartin seçîm niha AK Partî dibêje hem AK Partî dibêje hem jî Serokkomar Erdogan jî dibêje ji bo tu tişta meseleyek gelek muhîm heye yek Sîstema parlamentê îla bile biçe sîstema serokatiyê hebe. Yani êdî li Tirkiye, êdî Tirkiye ev ev nayê li Tirkiye. Yani Tirkiye êdî pêşta naçe bi vê sîstemê bi sîstema parlamenterî. Yek ev a duduya jî qanûna destûra bingehîn yani anayasaya nû. Yani ev du mesele du mesele gelek muhîm in ji bo AK Partiyê. Ji bo çareserkirina meseleya Kurda jî ev her du sîstem, ev her du mesele muhîm in. Muhîm in ez tişkî bêjim, ez van roja yanî Diyarbakir, Mardîn, Qers yanî çi tê bîra te ez wan derina yanî boyna civana ez diçûm boyna daweta boyna ew ê Kurda dawetê Kurda sunnetê Kurda hûn zanîn pir dibin. Xelkê re yanî xeberdana me nav xelkê de. Yani ew başkanlık sistema ew awya nizanin. Belê. Pir nizane. Yani haya wana jê tune ye. Nizane. Sistemek çawa ye. Nizane sistemeke çawa ye. Ama e, başkanlık ez fikrê xwe dibêjim. Başkanlık tişkî baş e. Çito baş e? Eger ki tu e, tiştêk boyna xelkê û boyna dewletê çêbikî her tişt destê te de be baş nîne. Eger tu demokrasiyê ay cem xwe ewekî kurulekî çêkî, tu ewa wan ewana bela bikî nav wan de bêjî ava karê te, va karê te, va karê te wê çaxê baş e. Ama nak tu dîktatortiyê qedê dîktatortiyê bikî baş nîne. Belê. Ji bo çareserkirina meseleya Kurdî mesela sîstema eyalet em boyna başkantî tişkî baş ez dibêm ya ez zanim min xwandiye vaya ama tu bêjî dîktatortî boyna dîktatortiyê milet usa fehm dike usa tê xeberdanî xeberdana wan usayî. Peki sê deqeyê me maye Yüksel Xanım ez dixwazim piçek jî behsa Jin û siyaset yani namzetên jin yani jin siyaset vê carê mesela di lîsteya AK Partî de jî heye cî girtine yani 99 kes nêzî 100 kes hene di lîsteya AK Partî de di lîsteya ji xwe HDP de HDP ji xwe sistema jin û mêrek heye sistem ji xwe diyar e di CHP û MHP de gelo çawa ye rewşa jina gav ku li tabloyê binêrin di siyasetê de wê bên temsîlkirin têra xwe? Na, têra xwe nabe. AK Partiyê de min lîsta wan dît piş yanî jêra wan danîne jin. MHP'ê de ez bawer dikim tunin yanî hindik in. CHP'ê de çîçik hene. Ama HDP jin û mêr tev hev kirine. Lîsta wan bêjî ez lîstê mêze dikim ez jin im ya. Ez naxwazim rêya xwe bidim. Çima? Yekî. Yani mesela AK Partiyê mêze dikim mêr. Belê. Diktatör. Yani ew in gi mêr in, şera mêr derdixin, mêr dimeşin. Mêr maliyê wan in, dewlemend in. Gunê jina tune ye. Ser jina jinê feqîr mal da dibê ez dibê ez mal da dixebitim. Ê mal da jî kar dike jinê feqîr. Jin jin mal naxebitin, jin îdî li mal nasekinin yani. Wisa dibin, dibê ez ez mal da dixebitim. Ez jina malê me. Baş e serçava ema malê de jî tu dixebitî. Dîsa kariyê te ne. Yani dilê min dixwast kî AK Partî partîke mezin bû cîkî fireh bida jina. Belê. Ya ez bo wê yekî dibêjim. Ji bo hatina we, sohbeta we gelek spas. Ez jî gelek gelek. Pir xweş bû. Em jî serkeftinê bixwazin ji we re. Ez jî gelek gelek spas dikim, serkeftin dixwazim. Boyna vê roja be xweşikî delal yek gulan cardin pîroz dikim. Bimînin xêrê xweşiyê de serkeftin dixwazim. Gelek spas. Temaşevanê jî em hatin dawiya nûçeyên sibê. Dawiya heftê em tune ne. Roja duşemê saet heft û nîvan de em ê dîsa li pêşberê we bin. Heya roja duşemê bimînin xêr xweşiyê de roj baş bi xatirê we.